Piştî 3 8 2014 ku li karesateke here mezin bi serê xelkê Şingalê de hatî û bi hezaran bûyne qurbanî û dîsan bi hezaran aware bûyne Herêma Kurdistanê û bi taybet li parêzgeha Duhokê ku bi demê nêzîkî du salan e hejmareke mezin di nava kavilan de dijîn û ji ber nebûna harîkariya û bi taybet yên werzê havînê jiyaneke pir zehmet diborînin. Arî wala mêçina şingal şingala xweş bû. Xwedê şingal jî ne wisa xweş bû. Çira em em li Sîbayê bûn li Cizîrekê. Na av bû, na kehreba pîs bû. Xwedê dîm dîm ax bû. Xwedê zilama Zilam sibê radibû kista kistij dev û dinanên ma hemû dihat. Şi axê. Bi Xwedê ne telace dayne me ne min berî de dayne me. Tiştekî kehrebayî bi Xwedê ha niha ez û zarê dixwe bi Xwedê min bê telaceyê kirin min ji ba cînarê dixwe tînin qotîkekê heta îvarî ew qotîka va me hînin. Ew ger nêve germiyê û ne germiyê heman pê diqedîn. Ew bi Xwedê ne wed'ê me hûn zanin Xwedê wed'ê me neyqence. Nû berê çadir bi dest me neketin kampa. Ev ca xwe vê xwe heykel got dê me li vir de bin. Mala we wan ev e me got heta diqediyê me li vir de bin. Narizgarkirina beşekî mezin ji Şingalê ji destên DAIŞ, awarên Şingalê û dîsa nebûna emnehiyetê, nikarin bizivirine ser milk û malên xwe. Lewra daxwaz dikin ku destê harîkariyê bigehte wan ji ber ku werzê havînê werzekî dijwar e bo wan û zarokên wan. Misaedata ji me re bikin û tiştê wisa bi Xwedê misal niha ferxe de me tek nîne bi salekê tiştekî wisa nedayne me nû ber em hatîn tiştin dane me ev şohekê tiştek nedayne me û kêm mine di me û têne ba me her ji fedrekê cakê tên ti tiştî nayne ji me re. Medrese nîne em çinê tê nayêne em çinê tê dinya germa me berîde nînin telace nînin xêr dinya germa me em li xerba deyne. Dê de zanîn ku niha nêzîkî 20 kampên aware li sînorê parêzgeha Duhokê hene lê ji ber nebûne cihî di nava wan kampa de hejmareke mezin di nava kavilan de jin jiyana xwe ya pir zehmet diborînin. Nêzîkî du salan e hejmareke aware yên Şingalê di nava çendîn kavilan de li parêzgeha Duhokê jiyana xwe ser de dibin. Lê wek ew didine diyarkirin bo demê saleke ku hîç harîkariyek negehiştiye wan. Lewra îro daxwaz dikin ku bi taybet jî harîkariyên werzê havînê bigihine wan. Ji ber ku jiyana wan û zarokên wan jî di metirsiyê de ye di vî werzî de. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînyan Sar. Duhok.